Navê tev munezema Girkê Degê û heval û hogirî wê hemûka û çi kesê di wê dê amada û çi kesê pişikdarî tê de kirî. Em serexweşiyê li malbata hevalê me Mihemed Emîn dikin, bavê Mizgîn, ew têkoşerê ku hinekî ew têkoşerê ku canê xwe kirî fîda û qurban ji ber miletê Kurd. Careke dî di nav heval û hogirê wî de hemûka. Em dibêjin Mihemed Emîn karekî baş di nav heval û hogirê xwe de kir û rehma Xwedê lê bê û Xwedê cihê wî bike cinet û bihişt. Lê belê divê em vegerin ser gelek tiştan. Tiştê ku em tê de difikirin heta niha em miletê Kurd di rewşeke gelekî xirab xirab de dimeşin. Em dirist e tê re derbas bin. Hûn dibînin ev bûa petrekek dirêj 11 sal me nikariye em xizmetê ji miletê xwe re bikin û em nikarin xizmetê ji wî cemahîr re bikin em hereka kurdî bizava kurdî bibine yek. Ji ber ku bizava kurdî heger heger bizava kurdî karîbana ramanê xwe bike yek û destê xwe hildê ji miletê xwe re û karîbana miletê xwe nêzîkî hev bike û ramanê wî li ser miletê wî bana û dest û hêviyê wî ji miletê wî re bana, ez dibêjim em ê îro gelekî pêş ve çûbana. Mixabin em dibêjin biratî, yekîtî, hevaltî em heta niha nikarin tiştekî bikin. Heger em zanibin tiştekî piçûçik ne mezin eva qasta pana, eva erdê mezari'a dewrê eva li bêdê ye tiştekî me tê de nîne. Tiştekî me tê de nemaye. Helê meza helê qasta panê ne nîne bixwin. Xelkê erd û milkê wa biriya û em dibêjin em hereka kurdî em ê kar û xebatê ji miletê xwe re bikin. Baş e. Va tirk li vê dê cem me ne, ne gelekî dûrî me ne. Em dibêjin neyar ew e sebebê şeqbûna me û qetbûna me. Na, ne neyar e sebebê şeqbûna me. Em in ku em 100 hizb tê de çêbûne. Em 100 bizav tê de çêbûne. Em 100 hereke tê de çêbûne. Sîn û Amerîka tev de ser hevdû. Ededê wa dikine du milyar însan. Yê me em kurd, em sed û hinek hizb in, di her sê çar dewleta de sed hizb tê de nîne. Baş e heval hûn ê çilo xizmeta miletê xwe bikin. Heger ev hevalê me û dostê me û xiyadiyê me karibin bifikirin wê vî miletê rizgar kin. Me jênin Şingalê îro di zêdeyî 2000 û hinek namûs û şerefa me hemûka xelkê birine em lê dinihêrin kurd in. Baş e hûn ê çilo bikin. Helebça. Herin Helebce, herin Enfala, herine Diradî, hûn tên dibêjin wela Tirka wilo kiriya, wela Îranê wilo kiriya, wela Sûrî wilo kiriya. Ne we wilo kiriya hevalno. Ev şêst sal e hûn karê xwe dikin we nikariye hûn xizmeta miletê xwe bikin. Xizmeta miletê xwe bikin. Ez ez dixwazim yekî tenê destê xwe hildê bêje xeyo min xwe ji hizbê xwe anî xwar, ez nema êde kar dikim bi hizbê xwe re heta ku hereka Kurdî nebê yek. Heta nêzîkî hevdû nebê. Her du teref, hezeka hereba hereka Kurdî bi îcma ez dibêjim hevalno. Çi îdara zatî bê, çi em bin, çi ene kesê bê, çi kî bê. Ew hala henê li cem a, gelekî xeter e. Ev şeş heyv e, ev heft heyv e, ev sê sal e, ev 11 sal e em kar dikin, em dikin û nakin yek ji me nagihê yekî. Miletê me hemû şeridî çû. Miletê me nema. Miletê me hecirî. Xwendin nema. Feqîrtî çêbû, hejartî çêbû. Ka em ê çi kin? Em bin wila tirka wilo me kir. Ma tirka gotiye we bibine qet. Ma tirka gotiye we bine parça. Ma bi tirka gotiye we bine sed sikretê. Tirka gotiye we bine sed hizb. Gotiye dîfa'ê ber miletê xwe de nekin. Ka werin heval û em hemûkê ser sekinin, em miletê feqîrê belengaz wê bi kî dê biherî. Îro ti kes nemaye. Em ê yekîtiyê ser çi kin peredin. Ew yekîtiya em pê dibakin ka em ê ser çi kin. Bila em karibin bi rastî bêjin ka yekîtî bi çi rengî ye. Ev şeş heyv em dikin em nikarin tecnîdê bisekinên. Tecnîda esker em nikarin bisekin. Em nikarin xwendinê vegerên heval no. Heme yê ev sed jî ku em karibin miletê xwe ragirin. Hala niha em tê de, em hemû jî berpirs in di vê meseletê de. Îranî me dişeniqînin, Tirk me dikujin, Heşd me dibê, xelk welatê me dema dibê tiştekî tê de nahêlê û em dibê dê dibêjin yekîtî û yekîtî. Min ez dixwazim ji sed hizbî deh hizb xwe bikine yek em karibin xizmeta qediya xwe bikin. Baş e heval no heta niha em çi dikin? Em nikarin tiştekî ji welatê xwe re bikin. Ma em çi kesî ne aciz in? Kî qiyadî bê, kî sekretêr bê, kî çi bê bes em dixwazin xizmetek ji vî miletê re bê. Zû ne dereng.